Temaşevanên hêja min ha ji wir behsa Îranê bikin lê Îran ne li welatê xwe. Îran di hundirê Sûriyê. Hûn dizanin ku ji destpêka aloziya Sûriyê û heta berî wê jî Îran derbasî hundirê Sûriyê bû piştgiriyeke mezin da rejîma Be'es a hilweşiyayê. Vê gavê hindek belge derketine behsa planên aborî yên Îranê dikin. Em niha li wan binêrin bê Îran li dû çi bû bi taybet di warê aborî de. Niha hûn dibêjin çima me nivîsandiye projeya Marshall a Amerîkî. Projeya Marshall a Amerîkî wê demê Amerîka keysbazî li Ewropayê kir û projeyek bi vî awayî pêşkêş kir ji bo ku Ewropayê ji nû ve ava bike û heta niha jî Ewropa pişta xwe dideyê. Îranê jî dixwest gaveke bi vî awayî li hundirê Sûrî bavêje bi taybet di warê ji nû ve avakirinê de. Reutersê hindek belge di vî warî de bi dest xistine behsa planên aborî yên Îranê dike. Dibêje ku projeyek li Laziqiyê ew jî li perava Laziqiyê bi 411 milyon euro yanî ê Îranê projeyek wê li wê derê hebû. Her wekî dibêje projeyeke parzûnkirina petrolê li Rojhilatî Sûrî wer xuya dike behsa Dêra Zorê dike Îran li dû wê bû. Dîsa jî dibêje xeta trênê ya 26 milyon dolarî ev jî di nava wan belgeyan de hatibû eşkerekirin. Li gor Reutersê dibêje ku 40 proje di nava wan belgeyan de hebû Îran li dû wê bû ji bo ku pêk bîne. Lê bi hilweşîna rejîma Be'sê re ew proje bi temamî hatin têkbirin. Belkî tê bîra we jî Îranê tim digot min gelek pere li Sûrî xerc kirine, divê êdî rejîm perê min vegerîne lê belê rejîma El Esed hate hilweşandin û projeyên Îranê nîvçeman, hindek proje jî bi bin ketin li gor belgeyên ku di vî warî de derketin. Em niha behsa tiştekî din bikin, behsa deynên Îranê yên li Sûrî. Gelekî ev mijar bû rojev, gelekî berpirsên Îranê behsa wê kirin, gelekî daxwaz ji rejîma El Esed kirin. Berpirsên Îranê digotin 30 milyar dolarê me li Sûrî ye, me xerc kiriye. Yanî di stiyê rejîma Sûriyê de ango rejîma hilweşiyayê rejîma El Esed. Lê belê Reuters piştî ku ev belge bi dest xistine dibêje tenê 136 milyon dolar ên Îranê li hikûmeta Sûriyê ye yan jî li dewleta Sûriyê ye. Ev jî tê wê wateyê ku Îran reqem mezin dikir. Lê nayê zanîn ka Îran behsa kîjan projeya dikir. Dibe ku hindek proje di nava wan belgeyan de tune bin, ji ber evê çendê Reutersê nikarîbû xwe gihandiba wan agahiyan yan jî karîba piştrast kiriba. Ji ber vê çendê îro roj Îran heta niha jî dawê li Ehmed Şer'a dike ku gerek deynê wê lê vegere. Ehmed Şer'a jî çi dibêje ku Îran malwêraniyeke mezin aniye serê Sûriyê ku bi dehan sal jî nikarin jê xelas bin. Bi vî awayî ev mijar asê maye. Şerekî aborî ye, Îran gelek planên wê yên aborî di hundirê Sûrî de hebûn lê hemû projeyên wê hatin binpêkirin yan jî hatin têkbirin bi taybet piştî ku rejîm hilweşiya êdî nema karîbû van planên xwe pêk bîne û hetanî dibe ku nikaribe beşdarî ji nû ve avakirina Sûriyê bibe wekî ku plan dikir wekî ku ev belgeyên han vê gavê derketine.